Ji dema îmzakirina peymana bêrîvaniyê ya hevpariya Mekkeyê ve yek ji pirsên serekê ev bû, gello ew ê Washington çawa bertekê bide. Herî dawî Serok Donald Trump helwesta xwe eşkere kir. Trump got ku ew ji ber îmzakirina peymana di navbera Tirkiye, Erebistana Siûdî û Pakistanê pir kêfxweş e. Wî peyman wek gaveke mezin, wêrek û giring ya destpêkê bi nav kir. Trump ragihand ku peyman nîşan dide welatên herêmê nêzî hev dibin û dikarin bi awayekî xurttir bêrîvaniya xwe bikin. Peymana ku di heftê tebaxê de li Mekkeyê hat îmzakirin, di navbera sê hevkarên giringên Amerîkayê de mekanîzmayeke bêrîvaniyê ya hevpar ava dike. Li gor peymanê êrişeke çekdarî ya dijî yek ji van welatan wê wek êrişek dijî her sê welatan were dîtin. Her sê welat plan dikin ku hevkariya leşkerî, rêhênanên hevpar û hevkariya di warê pişesaziya bêrîvanî û teknolojiyê de berfirehtir bikin. Pispor dibêjin pêşwaziya erêniya Trump giring e, ji ber ku piştî peymanê serrola evlehiyê ya Amerîkayê li herêmê gelek pirs û nîqaş derketine holê. Hin pispor vê peymanê wek nîşana hewla welatên herêmê ve armanca kêmkirina girêdana evlehiya xwe bi Washingtonê re dibînin. Lê pisporên din dibêjin hevkarên Amerîkayê ku ji bo evlehiya xwe berpirsyariya zêdetir digirên ser milê xwe dikarin hevdem barê Washingtonê jî siviktir bikin. Bertêka Trump nîşan dide ku serokê Amerîka ji bo niha vê kapasiteya herêmî erenî dinirxîne. Serokê Tirkiye Recep Tayyip Erdoğan jî got ku peymana Mekkeyê ji bo şandina peyameke giring ji cîhanê re derfeteke bû. Erdoğan got di demeke ku tekliyên Amerîka û Îranê ji qonaqeke dijwar derbas dibin, peyman hevdem peyameke aştiyeyê jî. Wî got ku di siberojê de welatên din jî dikarin beşdarî vê hevkariyê bibin. Bi vî awayî sê hevkarên giringên Amerîkayê mekanîzmayeke bêrîvaniyê ya hevpar ava dikin û serokê Amerîkayê jî bi eşkereyî pêşwaziya vê gavê dike. Lê li gor pisporan niha pirsa sereke ev e. Peymana Mekkeyê wê tenê kapasiteya bêrîvaniyê ya hevkarên Amerîkayê xurttir bike, yan jî bi demê re rola kevneşopiya Washingtonê de evlehiya herêmê de biguherîne. Özlem Yasak, Dengê Amerika, Washington DC.